Gelê misilmanan dî îsê. Xwedê Teala di Quranê Ezîm da dibêje wan re mebêje of. Ew deyê ku xewê şevan nekirî. Ew deyê ku payî bû şev da heta sibê sebê xatirî îsê. Dê dû dest îsê nakeve. Xwedê Teala jî di Quranê da dibêje û dê dê xwe bikişînin. Rizabûnê Xwedê Teala bi rizabûnê bav û diyan de gelê misilmanan. Got diya tê li dinê sax bû û dî wê bikişîn bira deha ji te re bike, de'ê xwe li cem Xwedê Teala navê di diyan. Pêxember eleyhî selatû weselam bi Umer re got, Ya Umer, got te wêsil qernî dî bira de'an ji te re bike, de'ê xwe li cem Xwedê Teala navê di diyan. Got zemanek çû Umer lê rast hat li Wêsil Qerenî. Rehma Xwedê lê bê, Xwedê jî razî bê. Umer, Emîr el Mu'minîn Umer, ew ê hanî pêxember re Wêsil Qernî got dea ji min re bike, de'ê te li cem Xwedê Teala nabe di diyar. Got se biçi ya Resûlallah? Got de'ê wî li cem Xwedê Teala nabe di diyar, le'enno ew ji diyê xwe re rind e. Ji dê xwe re rind e sebî xatirî werga de'ê xwe li cem Xwedê Teala navê di diya. Însan ji dê xwe re rind be û dê dê xwe bikişînê. Him de'ê dê qewle li cem Xwedê Teala him de'ê însê ku însan bê ya Rabbî sebî xatirî vê rindê ez ji dê xwe re dikim tu vê de'ê min qewil bikî Xwedê Teala wê jê qewil bikê. Weqeda Rabbuke ella te'budu illa iyyahu we bilwalideyni ihsana. Xwedê Teala dibê di Quranê de rindî ji wan re bike, heger emrî wan mezin bû, xizmeta wan ke bê ya Rabbî tu li wan rehmê bikî, bîna ku çûkî de ez xwedî kirim ya Rabbî tu li wan rehmê bikî. Tu li wan rehmê bike, bê Xwedê Teala li te rehmê bikî. Tu li wan rehmê bike, bê Xwedê Teala li te rehmê bikî.